Di rojnameya Şerq El Ewsat de gotarek bi navnîşana Derdeseriya Kurdan û Riswatiya Dewleta Niştîmanî li Rojhilata Navîn ji aliyê nivîskar û rexnevanekî Lubnanî ve hate belavkirin. Nivîskar û rexnevanê Lubnanî Hazim Saxya di destpêka gotara xwe de dibêje, Li her cihekî ku Kurd lê bin, rastî êş û azar û derdeseriyê tên. Ji ber sedemên gelek yên xwecehî, herêmî û navdewletî, dema niha û di heman wextê de Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê rastî mirinê tên. Lê sedema herî giring û sereke ew e nekarîna wan her çar welatan, wate Sûriye, Iraq, Tirkiye û Îran, ji avakirina dewlet û aliyên niştîmanî yên wekhev re ye. Saxiye serbar kir û got, Em dizanin ku Kurdê tevî ku kêmîniya mezin li cîhanê ye. Dema ku welatên nû hatin avakirin, derfet ji wan re nebû ku ew jî bibine xwedî dewlet û ne jî bibine welatî di wan welatên ku li wan hatine dabeşkirin de. Saxiye di gotara xwe de ronahî xiste ser hin wêzgehên mezin di mesarê nekarîna avakirina welatên niştîmanî de. Wekû nimûne li Îranê nexasim Di dema rûxandina Komara Mehabad di sala 1946 an de serkutkirina rewşenbîrî û binpêkirinên mafê mirovan ji aliyê şahinşahiya Îranî ve derheqê Kurdan de dest pê kir. Di serdemê El Xumeynî û rejîma bi ser ve wan jî ji aliyê xwe ve dest bi siyaseta helandina navendî bi şêweyekî mestir û tundtir kir bi armanca kontrolkirina mezhebiyetê ango El Isney Eşriye li gorî destûra Îranê. Li welatê Tirkiyê jî dewleta Ataturkî dest bi siyaseta serkutkirinê derheqê Kurdan de kir. Mîna serkutkirina Raperîna Dêrsim di dawiya sala 1930 de, piştre dest bi siyaseta koçberkirin, nejadperestiyê ango At-Tathîr el-Irqî kir. Cîbicîkirina vê siyasetê ji aliyê Tirkiyê ve bû yek ji rastiyên jiyan û demografiya welatê Tirkiyê û li Kurdan bi tenê wekû dijmin ji xwe re temaşe dikirin. Ew dijminatî û siyaset berdewam kir ta serdemê Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan. Ew jî ji aliyê xwe ve berdewamî bi siyaseta helandina Kurdan bi şêwe û rengekî din dike. Û derbarê welatê Iraqê jî Saxiya got, Hevdemî avakirina welatê Iraqê, serkutkirina serhildan û raperîna Mehmûd El Hefîd dest pê kir. Lê piştî derbeya komarî ya Ebdilkerîm Qasim û Ebdilselam Arif di sala 1958 an de şerê yekem li dijî Kurdan dest pê kir. Piştre rejîma Be'sa diktator li Iraqê di serdemê Seddam Hisên ku heman siyaset li dijî Kurdan bi kar anî. Kurd ji navçeyên wan koçber kirin, Erebên deverê li şûna wan neştecî kirin. Herwiha rejîma Be's Kurd enfal kirin û li Helebça jî ew kîmyabaran kirin. Li Sûriyê jî bi taybetî di serdemê rejîma Be'sa Sûrî Kurd hatin serkutkirin û ji mafên xwe yên rewa bê par man, bi taybetî ku jimareyek mezin ji Kurdan li Sûriyê ji mafê welatîbûnê bê par bûn. Heta niha jî behsa diktator di heman siyaseta xwe de li dijî Kurdan berdewam e. Di dawiyê de jî Hazim Mesaxiya dibêje, Xwîna ku diherike ne xwîna Kurdan bi tenê ye, lê belê xwîna dewleta niştîmanî ye jî. Piştgiriya xwe ji Kurdan û bi destxistina mafê wê yê rewa û avakirina dewleteke Kurdî nîşan da.